Çax û demê xweş be temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê FM careke dî em we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje dil dixwaze lê dest dike. Ka em bidin ribê gelê navçeya Dirbêsiyê çi şîroveyê didin vê gotinê bi me re bin. Merhaba Yadî. Ahlen û sahlen serçavê. Çawa yî? Baş im, tu sax bî. Em dikarin te nas bikin? Navê min Raziya De'doş. Serçava xalî. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye gotinek bav û kala ye. Dibêje dil dixwaze lê dest dike. Dest dike. Kar mesela ana va wek ana dilê min bij meselen ez herim tişkî ji xwe re bikirim û perê min tune be ez nika ez ê derkevim ez ê kar bikim ez ê emel bikim ez karim zêrayî ji xwe re bikirim ez karim çekayî ji xwe re bikirim ez meselen ez karim umûrê mala xwe gişî pê bimeşînim ez karim Veya bêj. Yanî dilê te tiştekî di hebe dibe tu ji bo wî kar bike heta tu wî bi dest Erê erê wey erê wey ji dilê min tê di hebe ez ê herim biteebim heya ez wî tiştî ji xwe re bînim. Tiştek bi rehetî ji me re nayê. Lazim me re biteebî heya ew tişt ji me re bê. Rast e saet xweş be gelkî spas. Ahlen ez ji spasiya we dikim ser çavan rê. Merhaba. Ya hela ser çavar. Çawa yî? Sabi walla. Em kar te nas bikin. Hesen Ezîz Dirbêsiyê. Ser çavan te. Ez ê pirsek ji te bikim gotinek pêşiya yî. Gotinek bav. Kerem ke. Kerem. Dibêje dil dixwaze lê dest dike. Eywa dil dixwaze lê dest dike. Mana wê çi ye? Mana wê wek yanî wexta meselen dilê min tişkî dihebe Dil nikare biheqiqîne. Ez ê bişixulim, biteebim heya ez vî tiştî bikim. Yani dilê te tiştekî hebe dibe tu ji bo wî kar bike heta. Kar bike erê dest şixulê karê yî. Rast e saet xweş be. Ya hela hela wsala. Ser çava hela wsala. Şopînerên me ji xwe me dî civateke xweş li vê derê jî geriya bû me xwest em jî tevlî vê civatê bibin û pirsa xwe ya gotinê pêşiya ji wan bikin. Kam hev re pirsê jê bikin bê ka wateyê dizanin ya na. Merheba xal. Ehla û sehla ser çawa. Çawa yî? Sax be elhamdulillah. Xwedê Em karin te nas bikin. Kerem ke. Ez navê min Ebdulxenî, Ebdulxenî Hesen. Tu ji Dirbêsiyê? Em ji Dirbêsiyê ne. Ser çawa xal. Sax be ser ezîz. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Kerem. Dibêje dil dixwaze lê dest dike. Lê dest dike. Bi mana ana vêya wextê insan yanî tiştekî dixwaze bi mana Wextê ku dil dixwaze wê dest karibe bike. Wextê ku dil nexwaze dest jî nikare bike. Yanî însan wextê ku rexba wî li tişkî tune bi, dilê wî li tişkî tune bi dest jî nikare bike. Ji ber ku dilê wî naxwaze. Fe bilasas lazim dil bixwaze ta lê ca dest dike. Dibê ku qenaeta wî vî tişta hebe. Dibê ku amintiya wî vî tişta hebe. Dil dixwaze îja dest jî dike, kar dike. Rexbeta tişkî tune bi dest jî nake. Ji ber ku kêfa wî naxwaze. Fe wextê dil dixwaze. Ji barî wî kara wê tiştekî xweşik bi maqûl bike, ji barî dest bi kar bike. Dil tenê tenê ne kafî ye. Li rex wê jî li kêlek wê jî dema ku dil bixwaze lê dest neke, tu dikarî wî tiştî pêk bînî? Na. Wextê dil nexwast tu nikare bike. Yanî divê dilê te jî bixwaze û destê te jî bike. Divê ewel şî, ewel şî divê dilê te hebe bixwaze heya dest kare bike. Wextê dilê te tune bi ana wek însanek tu wî bînî karekî wextê jê hez neke. Dilê wî nexwaze tu bi salekî wî bielimî tu wî neelimînî vala yî lano dilê wî naxwaze. Fe hem şî dil dixwaze taliyê îca kêfa wî ji wî karê har tê ew ji wî tiştê har dike heya ke kar bike. Ev e. Rast xal. Saet xweş be. A te jî xweş ser çava. Alo sere. Merheba xal. Ser çavê me. Çawa yî? Ser çavê me helo çere. Em dikarin te nas bikin? Kerem ka. Ez Xêrdîn Mehmûd Enterat im. Ser çava xalê Xêrêdîn. Xal tu ji sûkê dihat tê her malê. Ez sûkê têm cem avalê xwe zem cemê dimeş ku zerim malê. Belê. Xwedê qebûl bike. Xwedê ji te re kerem ka. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Kerem ke. Dibêje dil dixwaze lê dest dike. He. Ê mana wê? Yani manaya wadê dilê min tişkî hebe ez dixwazim bikim dibê ez cîhadê bikim heta ez wî Wî suala te bîn jî. Yanî dilê te û tiştekî hebe. He. Divê tu ji bo wî kar û Eywa. xebatekî bikê, Eywa. xebatekê deynî, He. ji bo tu wî pêk bînî. Tamam. Ê dema ku yek dilî bixwaze lê dikarî neke. He. Wê tiştî pêk were. Na tu ji ka wê madem tu karî ne ka wê çi çilo cewaba cewaba manayê tu ne cewaba. He. Rast e. Saet xweş be. Ya helo sera. Peki, spas. Spasiya me spasiya we dikin. Merhaba. Merhaba ser çava. Çawa yî? Sax be. Em kar te nas bikin. Ez Îmad Zekî ji Dirbêsiyê im. Ser çava. Sax be spas. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yî gotinek bav û kala yî. Dibêje dil dixwaze lê dest dike. Ê mana wê watayê çi? Mana wê inu wexta tu dilê min tişkî hebe mesela ez karim bikim te nas kir û bûno te yanî te nas kir yanî tu dilê min tişkî hebe te nas kir ew jî dil dixwaze piştî wê mesela merov dest îca diri dikî yanî awlo te. Dema dilê te û tiştekî hebe Eywa. tê ra ji bo wî kar bike. A a aholo. Wî tiştê han tiştê dixwazî tu pêk bînî. A em ê ji bo em pêk bînin aholo. Rast e. Saet xweş be. Saet xweş sax be mala te ava. Spas saet xweş. Şopînerê me ji xwe li vê derê jî gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Dil dixwaze lê dest dike. Wateya wê jî dibêje bê guman dilê mirov gelek tişta dixwaze û dest jî di xizmeta dilê mirov de ye. Tiştê ku dil dixwaze dest pêk tîne. Her wiha ger xewn û xeyalek te hebe û hêviyek te hebe tu xwaz pêk were rûniştî pêk nayê. Divê helbet tu ji bo wî karekî bike, xebatekî bike û geleke kedê deyne ji bo tu hemû xewn û xeyalê xwe bi cih bîne. Ev wateya wateya gotina pêşiya ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî em ji we re dibêjim xatirê we hûn her şad û bextewar bin.